Belê, ji bona Îtîlafê Êzîdiya li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê yan Yekîtiya Êzîdiya li wê derê dest bi întîxabata kirin xwe hilbijartina û ez dizanim bi rastî çawa çêbû di ku re derket heta niha ti encam ji min re nehatiya. Lê ez dixwazim dengê min bigihê wê îtîlafê ewa ku xwe kirine îtîlaf yan yekîtiya êzîdiya li wê derê ûn rabûn bi karkî ku ûn miletê êzîdî tev de li hev di bikin yek ûn destê êzîdiya tev de bigihînin hev ûn êzîdiya tev de di bin seyterekê de ûn wan ava bikin tişkî gelkî baş e. Lê ezîzê min, wexta ku hûn vê nexlê li feşelê jî xin yan jî hûn vê derê bi ser nekevin, nayê wê manê ku hûn çûn heta hetayê. Ev destpêkek e û ne dawî ye. Dawî tê wexta ku tu destê xwe di ber xwe re berdê û tu bêjî ez nema bi ser kevim. Yan tu bi xwe dawiya xwe bînê, taliya xwe bînê. Ezîzê min. Em hêvî kin û nîzamkî xwe yî daxilî bi rêk û pêk çêkin. Em hêvî dikin û destûrik xwe daxilî çêkin, ket bin navê çi îtîlafê çi yekîtiya Êzîdiya bê li Başûrê Kurdistanê û li Iraqê. Ezîzê min. Û em hêvî kin şîaratin hene di nav we de ku alem wilo ji we fêm dikê. Û nêzîkî ti rêxistin û partiya nebin bi xerabî. Ti kesî nekin dijmin ji xwe re. Heger kêfa hinka ji we re newê yan kêfa we jî ji hinka re newê, ne wê manê gotirabê werê li darî dinyayê û alemê bêjî. Ême ke miletê Êzîdî ti heq da me bi ti miletî re û bi ti rêxistin û ti partiya re ne û bi taybetî bi partiyê Kurdistanî re. Silavê min ji partî û rêxistinê Kurdistanî re hene. Em hêvî kin şîara Îtîlafê Êzîdiya li Başûrê Kurdistanê ew jî ew şiar be, li ser heq û mafê Êzîdatiyê bisekinin, li ser Qedera ku hatî serê Êzîdiya û keda ku Êzîdiya dayî li ser wî tiştî bisekinin û çi navî li xwe dikin birayê min ew destê we de ye. Nav nav a û yek karê bi rastî çi navî li xwe kê ew ji heqê we ye û ji mafê we ye. Hûn xwe bînin Kurd û xwe nabînin Kurd ew jî ji heqê we ye. Ti kes nikare ne bi zorê we bike Kurd û ti camêrê Kurdê camêr jî ti kesî naxwazin bi zorê bikin Kurd. Vêca şîaratnî kerahiyetê, heqdê, nexweşiyê ku insana pê nexweş bikin yan jî êzîdîkî ku ne bi fikira we re bê û wî dûrî xwe bikin, Ev tadêriyê li we dike. Û ez dibêjim serketin ya rastî ye, heger û rast binin hev re û deynin rikinkî bi esas û dil nekê weswas û nê bi ser kevin. Lê heger ûn bi xwe re ne rast bin ûn bi ser nakevin. Heger ûn vê neqlê bi ser neketin jî çar sal pênc sal ji we re hene ku ûn li ser şaşîtiyê xwe bisekinin, ûn çawa xwe baştir bikin, çawa xwe çêtir bikin, çawa bêtir xwe bi ser êxin. Serketinê ji we re dixwazim û ji her însankî baş re û ji her rêxistinek baş re dixwazim û hol hola Tawusî Meleke.